Evar baş temaşevanın heja bûn bi xêr hatin bernameya futbol şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên heja îro jî dîsa em ê bi bername şîrovekarê me Elî Fikrê Şifre yerê sporê ya Kurda û ya cîhanê analîz û şîrove bikin. Ez dixwazim xêrxatinekî ji kek Elî Fikrê Şifre bikim. Kek Elî Fikrê Şifre bi xêr hatî. Navxêre de bir kekeminde. Evet başlarım. Ben baş. Kek Elî Fikrê Şifre heftiya çûyî me navbir da tu zanî pandemî tesîr kiriye ku sîstema maçan, lîstina maçan tevlîhev biye biçek bi rastî. Tîmên Kurda orta heftê maçê dilîzin, carna 10 roja carkî dilîzin. Her wiha tesîr li maçên Ewropa jî kirine. Hinek lîg nayên lîstin, hinek tîm nayên lîzin. Loma tîmên Kurda jî hindikin bi rastî em dikarin li dû jîgerin. Tê çi bêjî ji bo wan hefta bêjî heye? Em yana derbasî bername xwe. Yani ev rewşeke abartı. Ev vê kabul bikin. Yani bela ku takvima herkesi nava hevket. Herkes dixwazin yani Tirkiye jî û hemû dinya jî par gelek navberdan, gelek maç texîr kirin. Îsal jî ji bo ku tiştekî texîr nekin, ji bo ku salê bê qeza û bela biqedînin, takvîma xwe wiha tûntir kirine, kintir kirine. Loma dawiya heftê jî, navbera heftê jî maç tê bîstin. Ez rewşeke warte. Em jî binêrin li gor wê mêherin. Bi rastî çek zehmet dibe ji bo me jî lê heya ji tiştê zestê me vê em ê bikin. Temaşevanên jî îro em ê hinek li ser dal Kurdê bisekinin. Roja dawî ya sala çûyî siyê mehê Dal Kurd Kongreya xwe ya awarte çêkir. Ji xwar serokek nû hilbijartin. Hin guhertin çêkirin û hinek stratejiya xwe guhertin. Em ê biçek agahî li ser wan bidin. Piştre em ê herin Kurdistanê, li Kurdistanê li ser Amedspor û Wan Sporê dîsa hinek agahîn û maçên wan şîrove bikin. Wekî din jî wek hergav em ê di beşa dawî de jî Lîgên Ewropa hinek analîz bikin. Her çi qas dûr jî hin maç dereng hatin lîstin, hinek nehatin lîstin. Em ê biçek jî li wir bidêrin. Baş kek Elî Fikrê Şifre dixwazî ez biçek agahî bidim derya ku em dest pê bikin Dal Kurd Spor, Dal Kurd siyê meha 12 kongreyeke awarte bikaranî piştî sezonê. Hûn dizanin Dal Kurd ji Süper Etan ketibû Etan. Li vir di vê kongrê de serokê efsane em bêjin ê ku 16 sal e seroketiya Dal Kurdê dike. Ramezan Kızıl dev ji erka xwe berda. Lê di rêveberiyê de cî girt ku serokê fexrî ya jî serokê şanazî em merim bêje yê Kluba Dal Kurdê. Ka em binêrin serokê nû Serkat Yunat ji hundirê Dal Kurdê. Ew jî Kurdeke başûr e ji Duhokê ye. Ew bû serokê klûbê yanî serokê şîrketê em bêjin evkê jî dîsa her wiha wek berê Alan Doğan e, Alacan Doğan bû. Wekî din Serdar Aydin, Ramazan Kızıl, Şükrî Demir, Filip Anderson, Murat Mert, Rêbîn Muhammed û Ehmed Şeker jî vana jî ketin rêveberiyê. Bi rastî min têkilî danî bi Alan re û em wan dawet bikin li vir li ser projeyên nû yên Dal Kurdê bipeyvin ka çi difikirin. Wî got ku ew hîn nû ne, hîn haziriyê xwe dikin. Lê di rojên pêş de bi kêfxweşî wê werin bibin mêvanên me. Vê demê em ê fireyî em ê agahî ji wan bistînin yan jî tiştê em merak dikin em cawab bistînin. Baş e ji bo vê kongrê û seroketiya nû kek Elî Fikrê Şifre nêrînê te çi ne?
yani destpêkê de bira serxêrê be. Ez serkeftinên gelek gewre ji wan dixwazim. Dilê min bi wan re ye. û ez dixwazim bi rastî jî ji nû ve wiha xwîneke mezin bi şit bavê ji nav can û rihê dal kir dîsa weke hespekê kihêl rabe û bi çargavî bi pêşbazê xwe re tekevera pêşbaz ra û dûrtê jî serkeftina bi dest dixe. Hêviya me ev in. Lê mixabin êdî dal kir xwedî tecrübeya du cara ji lîga ketinê ye. Yek ji Allsvenskanê ket, do ji Super Ethanê ket. Erê em Kürt ketinekî giran bû her du jî. Erê em Kürt em hînî ketina bûne yani em dizanin ketin çi ye, êşa jana ketinê çi ye. Lê bi rastî pêdiviya me serfiraziya heye bi qevza bi teqla heye. Lê tiştê ku wiha dikin ez weke kesekî Kürt û ser navê xwe de axivim qet hêviyên xwe nadin. Yani yani bi çavî li ba dilê min tîmeke Kürt, saziyeke Kürt diviya ji hemû tîmê dinyayê cudatir bûne. Diviya ku ji hemû tîmê dinyayê şeffaftir bûne, vekirîtir bûne. Hezkiriyê xwe, alîgeriyê xwe bi hewildanê mezin, bi agahdariyê mezin tim û daîm agahdar bikare û tim û daîm wan re parve bikare. Yani vêga dibêke qey qutiyeke teng girtiye û dûr de hinek kes hinek tişta fikirin û hinek tişta çêdikin. Yani ev şêvas yani şeklê vê rêveberiyê ez qet naparêsim. û bi rastî jî piştî ku di cara ev tîm ket êdî efsûniya vê tîmê jî ji holê rabû. Êdî ez ê van ekrana û di nivîsê xwe de ji bo rêveberiyê rexneyê tûnd li darxim. Heya îro min rexneyê tûnd tenê ji bo rahîner, ji bo lîstikvana, ji bo lîstikê dikin. Yani fikrî ke em binerin belkî em wan davet bikin em ê ka binerin vê nêrînê xwe bêjin belkî projeyê wan baş in. Pêşî em nêzekin ka çi difikirin naş we tiştek kirin. Ya yani mesela pat li ba dilê min di vê têkketinê de kesê di daringa yek emîn de kî bû? Rahîner Olaoson bû. Rabûn bi Mesûd Meral re peyman çekirin. Çima? Em ê werin rahînerê nû. Yani çima Kongre rêveberiya nû tu fikrê xwe bêjî. Vêga ji xwe rêveberiyê hatiye bijartin. Bu mesela rahîner em ê werin beşê duyem de. Yani em karin derbasî wir bibin erê. Yani gotinê min naqetin ji xwe. Beda ku tenê dal Kurdeke min heye di vê astê de. Xwezî deheb dal Kurdên hebûna mikaribûna dilekê rehet behsa wan jî bikare. Lê mixabin em yek û yek loma derhekî wan de gotinê min naqetin û serkefin ez ê ji wan re çep kaxim peznê wan bikim. Têkefin jî êdî ez ê wan rexne bikim. Min behsa serokê nû tê çi bêjin? Serokê kulûbê yani. Serkan Yunat. Yani bi rastî ez wî nas nakim. Yani mesela kiye erê yani ez zanim Kurdekî başûre ji Dihokê birayê biçûk ê Kawaye filan lê de mesela futbolê de xwedî kîja kara daya ser milê xwe û vana bi serfirazî qedandiye xwegandê kîja encama ez vê meselê de tiştekî nizanim. Ya diduwa divê ku yani ji bo rêveberiyên futbolê dibêjin divê ku di futbolê de nehew qazana be lê di
rêveberiye de yani mijara rêveberiye de ku yekî tamam be, kamil be kare kulüba xwe rêv û pêk bidomîne. Başı hebuna Ramazan Kızıl Rêveberiye de tu çawa dinirxînî yani hebuna wî baş pozitifan çawa dinirxînî di Rêveberiye de xweşe di Rêveberiye de ma yani ji erka serokatiye berdar lê di Rêveberiye de heye Ramazan Kızıl. Yani bi rastî ez nizanim bi kîjan Yê kulübê herî pir nas dike ew e yani. Yani helbet ez dixwazim ku mejiyekî xwedî tecrüba 16 sala di nava vê rêveberiye de cî bistîne. Ez dixwazim yani bela ku tecrüba mezin tecrübe têkçûyînê ne. Yani ti cara ku ev tîm têket êdî ji bo min ti taybetmendiyeke weke efsane namîne. Doma ez ê rêveberiye nû û rêveberiye germ jî Ewropê de bi zimanekî rexne bikim. Dixwaz ez vê bêjim êdî ew jî di hedefa min de ne. Yani ne tenê rayîner, ne tenê lêstikvan, ne tenê lêstik êdî rêveberî tî jî. Doma min vêga xwest ku ez hema demildest mesela rahînerê nû hema li vir binirxînim û bipirsim. Yani ez nizanim mesela kî ye? Yani wî nedane nasîn jî. Yani baş em wir ama ser madem war dibêjî bi rastî Dalkurt piştî kongreya xwe zû bi zû yê herî ewil mesela rahîner hal kir wek te got ew ola son dev jê berda yan jî berra wî dan nizanim êdî çawa bû. Lê yekî ji hindirê Dalkurtê anîne ku berê cîgirê rahîner bû ji dirê Dalkurtê de. Kamberê Mesut Meral ew kirine rahînerê Dalkurtê her wiha zû bi zû çend lîstikvanê xwe îmze jî bi wan dan kirin yek jî transfer kirin ev jî zû bi zû Dalkurt vê piştî kongra xwe kirin yani lîstikvan ji xwe li ortê ne nizanim em ê nizanim çawa be lê ji bo Mesut Meral rahînerê nû ez bi xwe nizanim bi rastî nizanim tu agahiyên te hene ji bo wî. Pirsê min hene keke, pirsê min hene. Yani ez dixwazim rêveberiya Dalkurt yek ji min re bêje ji bo çi, ji bo kîjan hususiyet, kîjan aqil, kîjan tecrübe û kîjan serkeftiyên vî camînî wî kirin yek jê di kulûbê de kar kiriye, yek jê di kulûbê de kar kiriye cîgirê rahînerê berê biye yani Masor jî kulübê de baş nas dike. Masor jî kulübê de kar dikin. Erê analîst jî kulübê de kar dikin. Sekreterê kulübê jî kulübê de kar dikin. Yani em behsa aqilekî futbolê dikin. Yani ez nabêjim ez hemberî vî camîrê me. Na haşa, şekî wiha nabêjim. Qet bêjim ez dibêjim rêveberiya Dalkurt li gorî kîjan krîtera Mesut Meral hilbijartin. Biran van krîtera bi me re parve bikin. Em jî bizanbin. Helbet kriterê wan hene. Helbet ji bo çi hilbijartine stratejiyek wan fikrek wan hebiye ji bo wî hilbijartine. Ji bo Alanso hema tişt gotin. Ez hêvî dikim piştî çend hefta bibin mêvanê me em jî van tişta ji wan bipirsin. Birim yani şwa gere werin. Yani gere werin medya. Aynen wisa. Yani wek min got çawa transfera kirin bawerim evka xwe jî diyar kirin haziriya xwe ji bo etanê tu zanî wê li Swêd Lîg meha Nîsanê dest pê dike îro jî daxuyanekî wiha dan ku Dalkurt wê heya Nîsanê çi bike wê hîjdê vê mehê heftê Sibatê û sêzdê Sibatê sê maçên amadekariyê yani bilîze yani pişre Yekemedi mehê heftê Sibatê û heftê Adarê jî
سێ ماچên ciddî hene ê Kupa Swêdê piştre du maçên dinyê hazirî hene. Ev jî jalî dal Kurdê de hat diyarkirin. Wekî din nizam tê tişkî din bêjîn. Erê hê dilê min rahat nebû. Dilê min rahat nebû. Gotinê min hene. Beriya tu bêjî ez dixwazim temaşevan eger pirsê wan hebin birav jî pirsê xwe bikin. Elbet, elbet. Bersiva wan bidin. Elbet, elbet. Yani ku dal ku timeke vizyoner be. Yani planên Allsvenskanê dike divê ku bijartina rahîner jî li gorî vê krîterê, li gorî vê felsefeyê bûna. Yani ku madem ki dal Kurd dixwaze demildest xwe bigêne super etanê ji wir jî biqebize Allsvenskanê û madem ki perêwa hene binê ku perêwan tune bin bêjin wela biça me têr nake biça me ancak têra Mesut Meral dike em loma yekî ji nava xwe derdixin amena ez ê bêm sersera serçava yani şart weziyet evin ez devê xwe mor dikim fermar dikim ez qet naaxilim lê ku tu bêjî perê min hene tu bêjî perê min hene û tu bêjî ez xwedî hedefa min jî Allsvenskan e dinekarî yani mesela Liga CM yani etan naviye Liga CM yani jî Swêd bên dîvxon et yani li gor krîterê wî jî divê merivê li nebijêre yani wê yekî rahênerekî binav û deng wê were li etanê rahênertî bike gelo. Şumaneke mesela paraya mesela vizyona te mesela vizyona te dilbê yani istikbal jî var meriv istikbalên hêja ên bi qalîte wê bixwazin werin li etanê bilîzin nelîzin yani tiştê destê mer yani evvala nizanin divê em ji wan bipirsin were ya ez bahsa krîtera dikim kekê erê ne filan kes ne bêpan kes ku perê me hebe û em xwedî vizyon bin divê ku mebesta me hedefa me Allsvenskan be divê ku em ji îro ve wan kevira li ser hevxin yani îsal ava bikin ku ji bo derbasî super etanê bin dîsa yani elbet îsal ku tê tîmeke di seviya super etanê de ava nekî tu nikarî derbasî super etanê dê divê ku tu ji vê gave ê ku mebesta te jî ji wir bixebiz yani destpêkê de ew başa kek Elî Fikrî Şix yani em ê binêrin em ê wan dawet bikin ji bo rojên pêş em her li gel wanin jî ji ber ku tîman em dibêjin tîma netewî helbet em jî dixwazin alîkarî bikin fikrê xwe bêjin lê biryara wan e herî dawî ew ê bidin em ji Swêdê derbasî Kurdistanê dîsa bibin na bir de ez dixwazim dişe fermo bangewaziyekê bikim ez dibêm êdî mil dişkê di nava karanê xwe de namîne yani erê em dilsozê dal Kurdin em alîgirê dal Kurdin û em ê û kar û em bê bar bi rêk û pêk nemeşe divê ku ê ku li hamberî wan mihalefeta hêrî mezin li darxe dîsa em dilsoz û alîgir bin neveke do yani aman ka em tişekî nebêjin bilmem tişekî nebêjin aman wê na êdî ew qediya yani ew qediya weke ku min got di cara ev tîm ket ev meşruiyeta rexneyê me ye êdî rexneyê me meşrû ye bela ku bên rê vebiriyê dikem di cara vê tîmê ji jor ve hilweşandin hinga em nikarin bêjin wala na ka em dora wan jî biparêzin 60% divê rahêner dibe ku xwedî vizyon beşî helbet dibe ku yani tîmeke ku vizyonker be divê ku rahînerê wî jî xwedî vizyon be em loma ez dibêjim ez behsa navekî ya jî vî camerê nakim ez dibêm bira rêveberiya vê tîmê krîterê hilbijartina vî rahînerê îlan bikin ku em jî fêr bin
Ya Amerikanî bibin. Nizam havayê min xwend ji hindirê kulûbê ji nav kulûbê ye û berê cigirê rahêner bûye. Ez û xwest dizanim wekî din dizanim. Wek agahiyek biçûk ez bidim yani. Kekemedî par serokê vê tîmê kî bû? Rêz Ramazan ne bir Kızıl bû. Ev vê tîmê ava kirbû dîsa ne Ramazan Kızıl bû. Belê ev 16 salet ne nava vê tîmê de bû. Belê yani yekî ji malê bû. Yani giyayê hewşê bû û dîsa gava Birêz Ramazan Kızıl serok bû ev tîm du cara tek ket. Êdî ez hundirê malê dervayê malê nas nakim. Ez krîtere nas dikim. Baş ez madem ki hedefa me bilind e ku Allsvenská ye divê tîmek Kurcî were ava kirin yani. Ya bira bêje em Kurdin belengazin perê me tune hazê de xev girim. Lê ku tu bêje em Kurdin ez xwe divîzyonum ez Allsvenskan sê dixwarim û perê min hene henga were em krîtera biaxivin. Ne filan kes pêvan kes krîter. Baş. Baş e kek Ali Fikri Şık. Em derbasî Kurdistanê bibin gotin motinê te derheqê wî yani rêveberiyekî nû ye belkî agahî bidin em binêrin. Ana bangawaziya min ji ev e. Yani veka devlet tekemetine medyaya me fermî mezin ê devletê tune ne xasim Kurdê me Bakur rewşa me ev e. Medya me ev e. Divê ku evana ji me nerevin. Divê ku werin em hal nava çavê hev binêrin ji hev re hem nexrexna bikin hem şîreta bikin hem şer bikin hem alîkariya hev bikin. Ev dere divê ku kes nebêje wala karê min heye barê min heye. Yani futbol ne karekî taybet e. Ku tu bûyî saziyek êdî tu nikarî bêjî weke Tirka özel hayatın nîne nema. Divê ku tu derê bêjî miqanî bikî pêşniyara bikî û tu mi godarî kî. Baş kek Ali Fikri Şık. Em êdî derbasî Kurdistanê bibin. Hema biçin Amedê em derbas werin kabnerin Amedspor van çend hefteyên dawî çawa kirin. Bi rastî maçên Amedsporê orta hefteyê tên lîstin. Piçek dereng dibe magahî didin. Em jî nizanin êdî em çi bikin her roj bi bernama çekin, hefteyê di sê cara çekin. Yani wer muxabin dereng dikeve. Herî dawî maça xwe bi Kahramanmaraşê re lîst. Wî jî wenda kir 1-0. Çend hefte pir baş diçû. û niha di rêza heftadê ye puanê wî 27in ê ji xwe manîsa firriya ye 48 ê dudiya ku heqê wî heye play-offê bilîze 36 navbera wan de 9 puan maye. Her wiha Amedspor ez wî jî bêjim weka agahî wê roja pêşemê hera Çorumê piştre Erzincanê 27 mehê û siyê Sibatê jî li saha xwe li hember Ekîmovê ye. Pêşî maça dawî û wan maçên ku qezenç dikir kek Ali Fikri Şık. Tê çi ji bo maçê bêjî yani ji bo çi ji nişka de Dalkir Spor çi xeletî kir? Evim Dalkir Amedspor. Yani aslında Amedspor aslında kreatifin. Yani aslında hundre lêstikê û divê lêstikê li gorî hinek pê diviyên gelek girîng ji nû ve reforme nekirî transfer nabin çare, nabin derman. Çima Amedspor li hamberî Kahramanmaraş 1-0 têk çû. Yani defansa Amedspor defansa ke maçê Eremet seri hayabili maçı temaşa defansa Amedsporê defansa ke başe ne xerabe yani û qada navîn jî navqas xerabe qada navîn de yek kesê ku bi navî Masûn Çalar e ez bim seviya Liga 2 seviya Liga Süper Ligê de jî lîstvanekî wa hêja çalak ciyê xwe digire lê têkiliyên qada di nava hev de li gorî şertên lîstikê nehatine ava kirin. Divê ku di vir de
hinek tiştê biçûk nemezin jî Evet. ji nû ve werin inşa kirin. Çi ne ev? Mesela şiklê hücuma, yani şiklê êrîşa Amedspor şiklekî demodeye. Yani şiklekî ne garantiye? Bela ku Çıkması için ne yani? ji diqata defansê topê li binê topê dixin tavê jin qata êrîşê. Ku te hakir ji xwe nekufşe ku wê top bi lîstikvanê te re bimîne. Pêşbazê wî jî wişta bine. Yani min vê maçê de rastî min raçte qelem û kaxit min yeko îstatîstîk girt. Amedspor 45 cara ji defansa xwe topê avê te qada êrîşê û 45 cara ew top kete bin piyê Kahramanmaraşê. Yani dilvir can û ruhê xwe dixwî. Çima ew hatikî? Yani lîstikvanê Amedsporê xwedî hunerin jî, yani êrîşê jî qada navîn jî. Ti çima tenezzülî vî karî dikî? Ti çima êrîşeke wiha rast û bi Pasê pasê yani fikrê van çend maç lîstin Amedspor dixwaziya pêşê dûr binêrin. hevde maç lîstin. Hevde maç lîstine ez li vir tişkî bêjim şter yani 24 gol avêtine 22 gol xwarine. Yani meritbêxê wiha ne pir bilind e jî û ne pir xirab e jî. Yani wiha di ortê de tişkî yani. Tu çawa ya şîrove dikî yani divan hevde maça. Ekem ku gava ku tu bêjî 24 gol avêtine û 22 gol xwarine tê bêjî ev tîm keware ye. Yani keware. Yani Nayê qebûl kirin. Demek ki yani çawa yani. yani demek ki defansa wê gelek zayıf e. Bêjim defans ne zayıf e. Yani Asteng ne Astenga defansı ye. Astenga qada navîne ku gava van topê ku davêjin û ev top çin dibine ikramê rakibê wan rakip dest kontratayê dikin. Ahenga êrişkerên Amedsporê wir de dest bi presê nakin. Ku dîsa presê dike kî zanî? Mansur Çalar e. Ya ew ji xwe mejiyê lîstikê ye. Navenda lîstikê ye. Ku hewldana hemû lîstikê stûyê wî dêr serminî wî ew e. Ew radibe wihan şokên ji nişkave yani presên ji nişkave dike ew e. Divê ku ew neke di kesê dinê hene. Ev kes li kirin. Yani ez dixwazim weke têbînekî Alîgir nave Alîgir çi dibêjin ji bo vê rewşê ye? ya Alîgir bê transfer yani Alîgir dibin tesîra Tirkî de çawa hewjet ke yani transferên nû tên kirin. Keko ez veke behsa çi dikim? Ez behsa çareseriyê dikim. Yani gava tîm ji rewşa êrîşê dertê dikeve rewşa bergiriyê Amedspor lewaz e. Divê ku di vê rewşê de Amedspor hê xurttir bibe. Dermanê vê ne transferin. Yani destpêka sezonê jî pazde transfer kirin. Ka çi bû? Pazde transfer. Bu ev lîstikvanê ku dilîzin ji sedî hefteyê wan transferê nû ne? Yani transfer haya kir. Alîgirên Amedsporê dibin bandora Alîgirê Tirka de ne? Bela ku ew jî lîstikê ne afirînin li gorî wan lîstik va aman lîstik ew tişte ku lîstikvan dilîze. Ne ew tişte. Lîstik ew tişte ku tê bi planekî tatbîk bikî. Lîstikvan tenê divir de alaveke. Ne ku her tiştî pêk tîne ne ew e. Erê alavê lîstikê ew e. Lê lomaj ku yazda kes bilîzin. Ne hewcî transferê ye. Baş. Hewcedarî biçe ye Amedsporê. Ez ê Kurdî jî bêjim, bi Tirkî jî bêjim. Bi Kurdî gava ku Amedspor êrîş dike û êrîşa wê temam nabe.
top dikeve ben piye rakibi wî divê ku tîm di wir de ji pozisyona êrişê derê tikeve pozisyona bergiriyê. Bi Tirkî jî dibe hücumdan savunmaya geçiş. Derdi Ahmet Spor eve. Bu Ahmet Spor veya pek bine bawer ke tikes nikare pişta Ahmet Sporê bixehede. Hewqas zelal dibêjin. Erê. Baş ji bo Ahmet Sporê eger tişkîtin tune be em derbasî wan û Batmanê bibin li wir tê çi bêjiye. Ji bo wanê wan baş Karmêzekim maçên dawî çi bû? Wan Spor tizanî pir baş diçû lê hefteya çûyî şeşê mehê li hember lîderê grupa xwe Eyüp Spor li saha xwe di 2-0 têk çû. Piştre maça bê wê 27 mehê nizam çima xwasterên wê were lîstin. Destê agahiyê destê min de wisa me. Tê ji bo vê maçê çi bêjî vê maça dawî yani? Yani Eyüp Spor bela ku cê nêzîkî Bakurköy'e cana çi maçên wan jî temaşa dikin ne tîmek hewqas serkeftiye li vêga lîderê lê mixabin defansa wan Sporê defanseke lewaz e. Mesela ji bo Ahmet Sporê nabêjim defansa wan lewaz e. Lê defansa wan Sporê lewaz e. Divê ku defansa wan Sporê ji nû ve were înşakirin. Bu ev inşaat xelas nebe ev dîsa wan Spor divê kêsa xwe dibe. Lê cê wan Sporê xweş e wê bimîne. Yani 18 gol avêtine 12 gol xwarine yani Oka Spor jî di 19 maça de yani lewazbûn meriv kare ya wek krîter rê bide yani. Helbet yani 12 gol xwarine yani. Yani mesele te wan gola çawa xwarine. Yani bak ku bim defans Prontik jî gol avêtine, prontik jî gol avêtine. evet. Mesela şekli xwarina wan gola. Yani ev gol bela galetiya defansê ya jî galetiya qada navîne ya jî galetiya êrişê. Yani divê ku meriv yani vekî çawa ku meriv çe doktor tişta dike muayene dike filan û divê filan tiştê hêv dermanê wî ev e. Lîstika futbol jî waye. Hinek cara galetî ji defansê nayê bela ku futbol bi 11 kesa tê lîstin. Hinek wazîfê xwe pêk nayînin ew Baş wazîfe yani fikrêşin ji bo Batmanê tê çi bêjî? Çima Batman ket vê rewşê yani? Problem çi ye? Em wî jî bikin ji ber wextê me jî bi rastî çi? yani Batman rahînerê xwe qewrandin. Dixwazim li encamê wan binerin ka çawa ye Batmanana. Niha di rêza 12 de ye 17 puanî bihene. Maç wenda dikine herî dawî yani encamên nexweş digire. Ka em ji te bidîsin tu çi bêjî? Valla nava vê hefteyê de serokê Batman Petrospor agahiyek da çapemenî vê agahiyê de got min îstifa rahîne qebûl kiriye. Herhalde weke encam rahîner mesûl girtin ji vê Rahîner mesûl dibînin ji van. Erê Ez em dizanin dal Kurd destpêkê de pir xweş derbî kiribû. Batman Petrospor. Batman. Batman. Pir xweş destpêkê. Yani ez bim piskirêka Batman Petrospor piskirêkeke hê girantir e bela ku ew girêdayî waliyên Batmanê herkes dizane ku serokê wî yekî weke qeyyûm ji alî yani ne qeyyûmekî fermiye yani walî gotiye tê serokî yani bi qeweta xwe bi hêza xwe kesekî ku serê xwe bibe serok ne divê pozisyonê û ez bim hinekî meseleyên aboriyê û disîplînê ji hene
لوما سري البروان نقرتن وباطمان بتروسبور وهات چمچو آره باشه بیچاره ام د بشافای داوود هنک لیگ اروپا بنیرن فرمو آره ام دخوازی او بکن از واوک آگاهی بدم ام ج پرمیر لیگ دست بکن پرمیر لیگ في هفته ماچ نبون ماچن هفته چوی بون لوک تابلویا پوانا بنیرن دو هفته ماچادا لیورپول لیدر است 33 پوانی بی مانچستر یونایتد 16 پوانی بی هیا 33 پوانی بی مایا دیج با مانچستر یونایتد چی بیجی یعنی چند ساله روشمان نخراب پرخراب باید نخراب نه نردو خیلی به استقراره یعنی جیوه وار دوام بکه یا نکه که میدی والا از به سوسکایر نباورم yani بلاکو سوسکایر نوکه کلو نوکه براندر رانجرز نوکه گواردیولا نوکه لامپارد جاندرا تیمته تزانی لمانچستر یونایتد فوتبول دلیست سوسکایر الناس تكمش يعني قريب بعد الاخوان النرويجيه اسكندنافيه ديسيبلين يعني ياكل ديسيبلين ما عرفتش الراس اللي يجيبوا فوتبول ناخذ الفكره كي الاستكاكي يعني بوبوليست يعني جرا بوبوليست يعني نيكي بوبوليست جي ياكي كيس برسته يعني براستي تشافي تمو دايم الاناليزا رقيبيه كنت تم دايم بالجوري راكب خو بليزي هنگا هر تشدي بلاجبو كيسه از راهينري وهان نابارزم وبراستيجي ابوان نباورم از راهينرتي تشتكي فهمتكم ليش تكاكته هي وباوري وتتم دايم وتجربيني وتاستنجي وان çareserdiki ve xurttirdiki hanga dilirde yani وەکێک و ئەم بێژن تۆڤەکە تا ئاوێتە عەربێ وێ شین ببێ ئەرێ وەختێرە لازمە لێوێ شین ببێ لێستکەکە کەتنە بێ باش yani Premier Lig maç sibê dest tên lîstin sibê disva sêspa wê war werin lîste em kal Serie A binêrin yani ji bo temaşamanê me dibêjim bira çavê wan li Liverpool be bira çavê wan li Chelsea be li Lampard bira biçûk nebîne bira çavê wan Manchester City be bira çavê wan li Tottenham be binêrin Liverpool Manchester United Leicester City Tottenham Manchester City Southampton Everton Aston Villa Chelsea ê nihaye 26 Arsenal ê yazdaye yani em ê binêrin Liga ku herî balkêş û balê dikişîne Liga Premier ya Ingilistanê ye pir balê dikişîne li dunyayê ê herî bi heyecan û bi ewke encamên sürprizler tên carna hin tîmên sürpriz dibin şampiyon lê wek van tîmên ku te navê wan hilmar hertim ew li pêş in rastî ew jî rastiyek mesela ez bahsa Arsenal nakim ez bahsa Everton nakim ez bahsa Aston Villa jî nakim yani ev jî wan hene Arsenal hene mesela zana li Swêdê gelek alîgirên Arsenal li Swêd hene yani li dunyayê jî hene yani war tîmekî balê dikişîne baş e em derbasî ew kê bibin em derbasî Serie A İtalya bibin li İtalyayê sanî demekî dirêj Milan têk nediçû heftiya çû li hember Juventus yek sê têk çû û vê heftê jî li hember Torino 2-0 qezeş kir û Juventus jî li hember Sassuolo 3-1 qezeş kir dema meriv dinêre ê herî bi kar Juventus derket lê puanê wan 33 Milan serkeşiyet keçil puan Inter 37 puan heye Roma Juventus wisa devam kir Atalanta ku ew kî jê hez dikî
ناپولیا کو از جارا اوتکم تقدیر دکم اوجی کوانوان سیو یک علی فکری شرک تی چی بیجیش بو لیگا سریا آ والله يعني الفرد هناك ستاندرد من هنا از إيصال ليستكا ميلان إنتر وجوانتوس نانر بلاكو أو خطوبارات كن إيصال حياة من دي تيم تماشت كن يك أتلانتا بو يا دو ساسولو بو إيدي از بنفنتوجي تماشت كن بلاكو جفر فكر درتين جبر جبو كوليستك هي خوشتر ببا هي قرطر وقشتر ببا هنك بلان هنك رامان هنك تكتيك درتين از بيچاوي ليرنرم شما بيچاوي ليرنرم شو يعني وقت تركي شوا فنربahçe Beşiktaş Galatasaray لإيطاليا يجي ميلان إنتر جوانتوس فانا شو برفورتن يعني Ali Peraba Furtunç, Ali Kraba Furtunç, Ali medya u federasyona van Furtun. Cıvır tistek dernayi. Yani kime dernayi zani? Cıvır transfer derti. Yani her neki transfer bikin benim. Fakat çava çun Ronaldo Ali, çun işte çi bu evi ve Svedi bu Milan. Zlatan. Zlatan Ali. Yani evana eftim aslında ki o ha bir karubarın hazır çareset ki yani babamın evlet işteki babam vaka Atalanta Rabi Cnube istike avab ki aha öyle çatka baş em derbasi okey bin La Liga bin La Liga tu zani Real Madrid baş despênekir bû vê hefteyê jî li deplasmana Osasuna 0-0 wek hevma Barcelona jî her wiha baştır basne bû lê hefteya çûyî di orta heftê de li deplasmanê li hember Bilbao 3-2 qezenç kir vê heftê jî dîsa li Grenadayê 4-0 qezenç kir dema em li puanê mize dikin Real Sociedad heta sê hefte berê jî pir baş diçû lê baş dema ya herî balkêş Atletico Madridê ji ber koronayê hin maçên wî betal bûne bi 15 maça 38 puana lîder e piştî wî Real Madrid û Barcelona tê çawa tê çi bêjî mesela ve restekê de tiştekî balkêşê Real Sociedad 19 maç listine puanê wê 3 Atletico Madrid 15 maç listine puanê wê 38 yani 4 maçê wê yani 12 puanê dibêjî hê wê galiba dest bixin îsal kifşek bû Diego Simeone ve dîsa bibe şampiyonî yani İspanya'ya Atletico Madrid jinha da şampiyon ilan dikî yani ilan dikin bela ku standart e yani ji berê ve ji ku bergiriya Diego Simeone tîmekî rûniştiye yani wî yani ew Diego Simeone yani em bêjin sê keştî îsal berê xwe ji dane deryaya spî û pêlên mezin tên Real Madrid û Barcelona yani tüm daim ve noki avê bin lê Real Madrid yani Real Madrid Atletico Madrid ser kêsa xwe standart e ez ne bawerim heya dawiya vê sezonê Barcelona mesela Messi çareser bike ez ne bawerim û dîsa ez ne bawerim ku Zidane heya dawiya vê sezonê lîstikeke standart ji bo Real Madrid ava bike deriya dura namzetê ji bo serokatiya Barcelonayê navî mijbîr kir rastî daxuyanî da got eger ew qezenç bike karî wê ewl ew e ku wê hewl bide ku Messi di Barcelona de bimîne yani karî wê ewl wê ew be ez bawerim yê hemû serokan wê ew be yani tiştek ji te re bêjim Messi êdil Barcelona namîne
وبراستي pişti Messi jî tofane. Yani pişti Messi ne tiştek gerek her tişt bê guhertin. Bu te her tişt guhertin evinga te inşaateke nû êdî ji temel dest pê dikî. Hatta hem gotin ku yani Paris Saint-Germain hama bence ayar kiriye jî lê yani çiki resmî tune pirtir mail wiyaliye alî Paris'e. Yani ez jî tiştê wan dixwînim. Yani ne gotin vana wiyaliye. Paşa Almanya bibin. La Almanya براستی بایر مونیخ کو 8 سال لآلمانیا دبه شامپیون دیسا به استقرار دچه لوی هفته تک چو لهمبر موشن گلادباخ لدپلسمان دو وندا کر هر وها یه دویم لایپزیگ اویجی لهمبر بورسیا دورتموند وندا کر لآلمانیا تیم و کرگاف جمر ورته کو باستقرار فوتبول devam dike. Bayern Münih ertim li pêşe. Li dûviyê ertim wek her sal Leipzig, Leverkusen, Dortmund vana taqîb dikin yani. Ji bo Almanya çibêjî? Yani ji bo Almanya di tîmê ku xwedî standart hene ev ji yek Bayern Münihê ya ku Leipzig. Evana kivşek û heya dawiyê jî ve dev ji iddia û mebest û armanca xwe bernedin. Lêveke Dortmund, Mönchengladbach dibe ku ev ji hinek geza bavê ji wan gez bikin. Ez ê vêga divir de tiştekî bêjim sala 1975 bû hinga navê Kupaya UEFA'ya Şampiyonlar ne çiçe ne Şampiyonlar Ligi bu? Şampiyonlar çi bu? Bu demek Mönchengladbach Real Madrid Şampiyonlar Kupası. Navê ew beriya Şampiyonlar Ligi. Erê. Mönchengladbach Real Madrid li Almanya'ya 5-0 tektir. Ve roje di nava tîmê Almanya'da dilê min bijiya Mönchengladbach ji we rojê bir de jî ez sempatizanê Mönchengladbach. Lê mixabin di maça dinê de ji Real Madrid re 4 gol lazım bû. Di dawiya dawî de 3-0 serket Real Madrid û dakika not bû. Yekî topek avêt ew santilyane bêbav rabû û şak sirîklê xist encam kire 4-0 û Mönchengladbach pêk çû Real Madrid şampiyon. Kek alî fikirşir lêkin ku em çar lîgên qerase şûrave dikin bi vî hawîne kamêzekin golçekerên van lîgakî ne çi hatiye guhertin çi yani la Almanya Bayern Münih Robert Lewandowski ve wek makina golê hejmara xwe derxistiye 20 birastî û li İtalya jî Cristiano Ronaldo bi 15 gol al pêşe. Em binêrin li Ingilistanê Salah e û li La Liga İspanya Messi'ye ku te digo ew ne ji vê dunyayê weke ku van di roj sê roja van piştî serê salê îspat bike ku binê bêje ez li virim mijbîr nekin Messi ez Messi me ez tu carî dev ji futbolê bernadim ji gola bernadim yani ez Messi me yani ev jî war golçekerên ku nû he were. Başekek alî fikirşir ji bo wana yan jî dawî gotinê tê dawî hebe dibêjî pirsekî hebû bi rastî ev çi kî bû? Seyda dev işte bernade Seyda dibê tu çima tu navê Tottenham nabêjî çima ew şansê dibê? Yani mesela Tottenham'da ez bi Mourinho ne bawerim. Yani tu Mourinho ne bawerî? Yani çima ez ne bawerim. Ez dixwazim vê jî vekim. Ew lêstika Mourinho wextekî bi rastî jî pir bi kêrî her tişî dihat.
وەکە ئاسپرینێ بوو لێ ئێدی هەرکەس فێری ئاسپرینێ بوو یعنی هەرکەس دەزانێت بوو مۆرینۆ وها دلێزە و مخابن مۆرینۆ divê meselê de xwe nû nekir qas bawerim silava jikê sêdar bêjim û herê û lê Ingilistanê jî tîma minî veşartî Tottenham'a yani ez de salê heftî de yani tu şans nadî Mourinho yani tu wî dixwazî bêjî yani elbet baş vay te cava sêda da baş gotirê tê dawî hebin bêje heya heftikî din em xatir ji temaşevanên xwe bixwazin Valla gotinê min dawî evin her bijî daw kir her bijî Amed Spor, Wan Spor, Batman Petrospor û xatirê we dem baş baş spas temaşevanên hêja îro jêm hatin dawiya bernamaya xwe ya futbol şîrove heya heftikî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş